95 e em ji Etrûş çûn. Uca wextê em hotîn Etrûş destpêka mihacir he em ji ba zilm û tehdahiya Tirkan em revîn em hotîn em hotî Bihêrê û em hotî Bêrsîvê ji Bêrsîvê em hotîn Etrûş. Etrûş hevolan got got serokatî heyetek xwestiye biçe cem serok. Em çandik çûn. Em pey hotînê em çûn nik serok. Em çûn bihêre, em ji bihêre yorum otopêzge dolmîşke em çûn em birîn xwebû. Em birîn hado ovo yo xwebû yo Dîcle. Em tu wê re derbaz bûn. Derbaz bûn û ma bû boran. Askerî Sûriye hot pêşiyo ma. Mela Evdirehman hevî Mela Evdirehmanî xandegî piçkê ixtiyar bû û hevalê digotinê Aslan birîndar bû pîwe qut bî bû. Her du hevalê ma re bûn bûn ketin. Ma hevalê Aslan ma têgirt. Bes Mela Evdirehman em çûn bin Çenglî û va. Askerî Sûriye hot hariya şova, şovo dexla. Heta hira xwe em çûn nêv wi hariyê de. Wel hosel em xelas bîn kurtahî a dibêjim. Em çûn gundge, em li wê traktör sor bîn em çûn Dêrigê. Ji Dêrigê wi şêvê ma xwe şişt û ew kir em çûn Qamişlo. Ji Qamişlo çend roj ge em man û derê em sêvsê duv du em birîn em çûn Şamê. Em çûn Şamê çiftliga Tirkî de em li wê wêrê man. Hingê du çiftlik hevîn ên cihê êtîm e. Got sivahî serok diêt. Ma dengê serok bihîst heyecana em girtîn. Hevalê digotinê bawar ew ji ma re hotvî. Em çûn serok ma dengê wî bihîst got bilo biçin urdê de xwe hozir bikin ez ê hotim. Em çûn urdê de ma xwe kir rêz serok hot dêrî merhebo li ma do. Heyecan an vî ma serok dîtî heşkê Xwedê li ma bûrî. Hot serok got Haçî ez çûm Davlol pêş sekinîm bilo navî xwe ji ku ye û kî ye û zorogîn we kî în we nêv gêrî le deyn bilo xwe bidin noskirin. Ma Haçî hot ber sekinî ma xwe do noskirin hot ber min sekinî Min xwe do noskirin, min got Ehmedî Xolid, ez Helolî. Filan tarîxe em mehocir bîn, em hatîn. Got min got te Şehîd Erdol Komîtesî te Helol de çêkiriye. Min got belê. Hemû Şehîd Erdol Komîtesî tu kese nazonî ji xeyrê ma pêva. Ez şoq bûm, min got çawa zonî Şehîd Erdol komîtesî ma çêkiriye. Ca em çûn bi derê serokotî xwe ma wîş gelev ma şor bû. Gelev ma şor bû gelek keyf û hotî. Bina em ji ber miletê kampa Etrûş ve çûyîn. Hinde miletê kampa Etrûş nik serok değerlî. Gelek ma şor bû, gelek qedar ma sehbat kir. Qederê heya ne xelat bim 45 rojo hoson emon saha serokotî. Eğitim da. Roje saat ke sîporet kir, tapyonet leyzî. Tapyonet leyzî sîporet kir. Onşnîro pê vat hot çiftligo Tirkî. Oş nîro piştî nîro dixwat. Çimkî çû eğîtîmo kurdî ji li dergê dît do û dixwat eğîtîmo tirkî ji do. Em eğîtîm kirîn. Eğîtîm ser însaniyetê bû. Însaniyet ev însanê ha serokotiya partî ji însaniyetê re Xwedê xuliqandiye. Heçî serok nedîtî nizaniyet însaniyet çawan e. Ji ji ber hindê ez dibêjim, ez dibêjim bila însan. Însanî ne hemû Kurd tenê. Însanî dibêje ez Kurd im, însanî dibêje ez însan im. Bilo ji ber serokatî karî xebatê bikin. Çimkî serokî însaniyetî ye. Çimkî serokî bindestan e. Serokî însanî bêje ez însan im serokî wî ye. Însanî ne însan vetî ji deqîqo çû davlol ew dê bit însanek dîtirge. Ev xwe di texmînê de. Çimkî ne însanek hemû normal însan e. Însanek î însaniyetî ye, însanek î demokrasî ye, însanek î bindestan e, însanek î î ma hev heta bi rihê xwe ji bade bidit. Însanek waya. Vica artıq ez nekarim dirêj bikim çimkî kes nekarit wesfetî û bidet. Wesfetên ew tê de, ew însaniyeta ew tê de tu kes nekarit bidet. Wextê em hatîn 20,000 dolarê hingê dov ma guhem çîftligên pês în mihon, în biznon, în çêlon, în mirîşkon, Polonya în dezgeh, dezgehên jin tê de bişixulin. Got her însanek îd kampa etrûj da. Got lazim e hem îdora mala xwe biket, zarokên xwe biket û hem ji netewiyet re bişixulin. Ew deyerî, ew önem û serokatiya partî da miletê kampa etrûj, miletê Botan e. Ne mimkün e tu kes bidet. Vêca deyerî wi dizanî, deyerî vi milete zanî. Heger em rastî bêjîn, ev miletê heve 27 sal e ser piyan fi îroda xwe, fi serokatî ve girêdaya, fi şehîdan ve girêdaya û fi partî ve girêdaya. Heger ne ser van hesê nuqtane van, tu kes nadikarî hinde qeder xwe bigiret. Ti kesê nadikorî 27 salan vî îradê xwe bigiret. Ji ber hendê ez dibêje ev mileta û miletê dinya ye, ew miletê însan, bêje ez însan im. Lazim e di ber karî rizgarkirina û serokotiya partî Abdullah Ocalan de lazim e xwe feda bikin. Lazim e karî xebatê bikin. Heta bi canî xwe jî bidet nexwesara. Çimkî ji pêşeroj û zorogîn ma nevîn ma nevîn çêçergîn ma re Xwedê ev însane daye. Xwedê we neke tiştek lê bêt fikr û serokotî heta we ya pêxemberî ma aleyhîsselatu weselam ava 1400 tiştek sala wê dewam kir ew jî dê wesa dewam kir fikra we. Ji ber fikra însanan e, fikra însaniyetî ye. Îdeolojiya însanan e, ya însaniyetî ye. Ji ber hindê ez dibêjim însanî tekrar tekrar ez dibêjim însanî bêjit ez însan im. Lazim e karê xebatê bike di ber rizgariya serokatiya partî de. Belê goha hûn dê çend kampa Etrûş. Goha miletê Ma yê Kurdê Başûr ga Partî Demokratî Kurdistan ga pêş neyê xistiya. Ga pêş neyê xistiya ga lozim e hûn biçin nêv bigerin, hûn zono bikin, hûn her tiştê bêjinî tiştê rast bêjinî. Got du melo jî ma revîn di sê melo. Got van melona got Qur'anê de çi hatiye nivîsandin çi hatiye gotin. Hemî rast bêjin. Ne tu bikin nêv ne tiş nêv bikin çi di Qur'anê de hatiye gotin vehe bidin miletî Kurd. Ev jî got meloyên ma îvmar e. Bonî kir meloyên dinyayê jî got heger hûn Rastî nevêjin miletî Kurd, hûn rastiya Qur'anê nevêjin miletî Kurd, got hûnê we bo kêşin. Got dewamlî, got çi heye di Qur'anê de got wir rast bêjin. Got tiştî rastî jî bidin milet, de milet rast fehm bikit, rast kar bikit. Eva do pêşiya ma. Dijminî ma çend xedar e, lazim e em hemberî vi dijmina kar bikîn. Ji ber ku em serokê dibînîn. Ji ber ku em ji ber însaniyeta serok miletê ma yê kampa. Mexmûr ewil sêrî de pişt re î Bakur û însaniyet çi pêwîst e lozim e bike. Mesela em bikevîn açlı grevyan, em bikevîn meşan û yürüşan û ne li hemî fişar e. No fişar. Fişar heta derge me hat korim bimeşit. Şûyê ve fişar nekor bimeşe. Belê hemo dijminî ma î li hemberî ma bîlhesa Tayyîp Erdogan ji xeyrî şer pê ve, ji kuştinê pê ve tu tiştî tirkî fehm naket. Tu însaniyete fehm naket. Niho şerê însaniyet û î zilm û li hemberî yek wê şer diket. Hacî Tayyîp Erdogan li hemberî dinyayê û zilm ge wey dîktator wê kare dike, wê xebate dike. Çend însanî însanî xedar, însanî radîkal wekî we wê tênet wê li hemberî însaniyete det şer. Wê dit kuştin, wê dit girtin, wê dit hemî tişt lê kirin. Bes li hemberî vi fikro serokotî wê dişixlandin. Berî xwe bidinê belkî hûn dîqat bikin. Mesela Tayyip Erdogan notî siyê hat çûnî Saddam Hussein. Ko çi guhetvin wî pişt re li pratîka wan de beliya. Piştî we hat Saddam Hussein Tayyip ji wê zivirî Saddam Hussein got Amerîka got ji Îraqê dar bikeve. Hegî te dar nekevî gotê tu nekorî îdî jê dar bikevî. Hingê diyara zirt û DAIŞ lê kiriye. Tekbîra DAIŞ wî Tayyip Erdogan danê ew tehdît wî li Amerîka dikir. Piştî Derket. Tedî 2003 de Saddam ço çilê hot, alemi dît. Tayyip Erdogan nûhge dewama serê gowe. Tehiş nûhe berdewama Tayyip Erdoganî yo Saddamî yo Tariq El Haşimî û hevalbendên wî. Bila tu kes xwe nexopîne. Ev DAIŞ'ê ha ne bi xwe çêbûye. Tayyip Erdogan çêkiriye. Dê li ser berdewamî jî ve. Heger hûn dîqat bikin askerî nihûge di Tirkiye de ne bi Tirkiye ve girêdaya. Tayyip Erdogan ve girêdaya. Tek askerek tunêş nihûv dewletê ve girêdayî nehiştiye. Darba mezin li Tirkiye daya. Nû li miletî dîtir gidoya. Ev darbo mezin Tirkiye heger Tirkiye ve faq biket ew dê petişma kor ket li hemberî zilme. Çimkî askerek tunê nehiştiya ji Tirko re. Nehiştiya ji netewiyot û Tirko re. Hemî xwe ve girê doya. Niho bive seçimîş ew askerî girê doyî xwe ve dê li hemberî dewlet û Tirk dê dişixulandin. Bilo Tirk ve boş bizane Ve hev boş teqîb bikin. Eşere bonî dikin miletî mayî bokur. Heger serok nevit deh roj hûn nojîn. Heyv gi bilo hûn bijîn dê kevit nêv hawa êk û êk de qulfa qulfa Sadom çe qetlîam kir ew vica ne wey Sadoma 80 coriş Sadom hêj xirabtir e. Ew ji dehaqî ji xirabtir e. Ew dehaqî Êkemînî ji xirabtir e. Tayyîp Erdogan nihêge neyarî însanan e, neyarî dijminî ji hemî dijminan mastir e. Ev tecrîta hîn nihêge ser serokatî heger ne ev seroke ne yo ne serokî ma milet ne serokî ma miletî Kurd tunêvo ne serokî ma miletî Kurd vet ti însaniyet viha qebîl nake. Ber ku navî Kurdan sera Novî û Kurda hol bikî ne ji Kurdo tenê re hatiye xuliqandin. Novî Kurdo tenê hatiye guhtin ev dijminê hey hov vi tecrîtê li sar dikit. Hegî zemanî zemanî pêş ve belî bû î fikro û îdeolojî û her tiştî we ev însanî nihûge ew bilo dewletek dî ve bilo însanîn yabancî ve biyanî ven Dê hingê peşîmon di bin dê bêje heça ma di bag û karê xebatî ser serokotî de ma xwe feda nekir. Vêca ev tecrîta ha ji ber wê ya. Ji ber wê ya. Vêca însan lazima vehe qebûl neket. Bila bikevin aşile girêvî, lozima lozima em çi dike em bilo we bikin? Miletî Kurdî boqor bîr hasa. Bilo biçin di derî meclison de, bilo biçin derî hefson de, bilo biçin li hemî deron micodle bikin. Sirf ev tecrîta hebê şikênandin. 1966 li qeza Çelê ya Culemêrgê hatime dinyayê. 1994 jî koçber bûne hatine Başûrê Kurdistan. Li Etrûş 95 Etrûş em cih bûn li gel penaberên ku li Bakurê Kurdistan hemû komî ser hev bûn di aliyê Netewên Yekbûyî ve em jî wek aîle hatin nav giştî muhacira de. Sala 96 grûbekê ku ji wargehê, ji xelkê wargehê bi giştî hat amadekirin ku li esas biçe saha serokatî wê derê perwerde bibîne, saha serokatî bimîne. Encam de em grûbek amade bûn nêzîk şeş heft kes ji bo ku em biçin saha serokatî Şamê serokatî bibînin, dewreyekê perwerde bibînin. Şertên wî wextî zehmet bûn. Em grûp kom bûn, pêyan em çûn. Yanî heta Rojavayê Kurdistanê, heta Dêrikê em bi çiya û çiya pêya pêya çûn. Bi şev çûn. Pahîz bû, heyva deh Rê nexweş bûn, baran dihatin nav şûva de. Lê ew ew kelecana çêbûyî ji bo me hemiyan jî rastî wisa hêç ewek nebû bi bi keyfxweşî û bi moralekî bilind em ber bi sahê ve çûn. Em bi trenê çûn Şamê dîsa li wê derê jî em Pêşwazî kirin. Em birin akademiyê. Em grûbek çûn beşa tirkî. Yên tirkî dizanin em çûn beşa tirkî, yên kurdî jî dizanin çûn beşa kurdî. Ez jî çûm beşa tirkî. Rojek em mayin, roja duwê Elbet ew ew heyecan heye, ew kelecana me pir bi astek bilind de ye. Em nû diçin saha serokatî, me hîç ewekê wisa jiyan nekiriye. Di asta lîderê tekoşînê serokê gelê Kurd em ê bibînin. Di di wê heyecanê de rastî jî yanî gelek tişt ji bîra mirovê diçin ku mirov bîne ziman. Me ewil car ew grûp em kom bûn, em kom kirin. Gotin serokatî dê barim du sê başûriyek jî li gel me bûn. Wî wextî hatin beşdar bûn li gel grûba me. Ser xwarina nîvro bû. Xwarina nîvro amade kirin. Serokatî ê bihê em bi hev re xwarinê bixwin. Em xwe li erdê nagirin. Em hemû jî wisa ne. Yani em her hevdu re danûstandinekê dikin, ewekê dikin, em pirsa halê hevdu dikin. Yani rewşa te çawa ye filan. Rastî jî hemî hevalên me bi kelecanekê ew bûn. Em ê çawa serokatî pêşwazî bikin, yanî wê ji me bipirse em ê çi bersiv bidin, em ê yanî her kes hem xwe amade dike hem jî wê wê kelecanê de ye. Em hatin serokatî pir rewşekî xwezayî hat. Yanî bi nîqaş ve û bi ken û ewekê hatin em rûniştin ser xwarinê yek yek em pirsa me kir. Ewilê navê me pirsî û ji kî derê hatine, xelkê kî derê ne. Yanî kurt naskirinekê wisa serokatî bi me re çêkir. Êdî ser xwarinê serokatî pir rewşekê xwezayî bi dest digire, xwarina xwe bi hevalên xwe derdorê xwe re parve dike. Yekî başûrî hebû navê xwe Seîd. Digot Seîd bi xwe yanî para xwe jî dida. Wa hevala pir yek yek wisa carna sohbet dikir û nîqaş dikir û rewşa wan dipirsî û halê wan û yanî ew heyecana heyî serokatî bi xwe li gel me çêbû li beramberî serokatî. Serokatî bi wê hewldanê xwe û wê danûstandinê xwe ve ew îna astekê xwar da pir xwezayî ku mirov bikaribe pê re bide û bistîne û nîqaş bike û Ew hewayê çêbûyî di aliyê me de ew hewa belav kir. Yani ewil dîtina me û serokatî bi ser xwarinê bû bi şêweyekî xwezayî ew ewê me difikirî ku em wek ew li beramberî serokatî rawestin wisa pir girtî û pir wê kelecanê ve hişt ku ku em li beramberî serokatî hem ew ê me bê guhortin yanî nêrînê me û pêtir em bifikirin û berfireh ji bo serokatî li beramberî serokatî fikirînekê çêbike ew rehetî di avakirin. Êdî wek dewrê de ewekê ew demekê pir em bi şans bûn yanî dewrekê pir têr û tijî bû di aliyê fikrî, di aliyê pirsgirêk, di aliyê pêkhateyê akademiyê de rastî jî De di astek bilind de bim dikare bêje. Rastî tiştê ku di wê dewrê de me dît û pir em lê bandor bûyîn ji serokatî berew berew yanî hêdî hêdî em ewa serokatî mezinahî û Asûyê serokatî ku ji bo me, ji bo gel, ji bo kadroyê hereketê, ji bo her kesê dide diyarkirin û dide fêmkirin, asûyekê pir mezin e. Nêrînekê pir mezin e. Yanî mirov dikare bêje însan wê derê çend biçûk difikire, çend teng difikire, Nêrîna wî û ewa wî çiqas e ji bo wî? Bo giştî yani ne tenê hem jiyanê hem jiyana rojane hem di aliyê siyasî di aliyê meselê tekoşînê û bi giştî asoyê însanî fireh dike mezin dike roj bi roj wî asoyî wê ew ê dûrtir çê ava dike di însanî de. Serokatî bi her kesê re Yek bi yek eleqedar dibû. Pir dilnizm û pir dilnerm û pir ew yanî wisa qasê ew heybeta wî heyî ew qasî dil yanî di aliyê qarşiya wî de heybet e feqet dilgel wî de li beramberî yê yê ku wî re dide distînin nermahî û bi rihê bi rihekî germ û dilnimzî û rewşekî wisa ye. Yanî xwe tîne asta hevalê xwe û ewê xwe ku min danûstandinê de û nêzîkbûnê xwe de wisa ew taybetmendiyekî pir pir tu baştir nêzîkî xwe dibînî yanî serokatî ew Mirov ew dibîne yanî piştî perwerdê rastî jî me qasê devera xwe qasê pirsgirêka em pê ve meşgûl bû me ew qas me jî me ew qas berfireh bû. Lê di perwerdê de mirov dibîne kî serokatî dinyayê hemûyê tehlîl dike. Xasîş em wek wê Kurd em Rojhilata Navîn de ne, Rojhilata Navîn pir tehlîl dike, tehlîlên pir mejiyê însanî rabigire û û pê berfireh bibe, bibe xwe bawer dike ku ew jî bûye hêz ku dikare wan pirsgirêkan çareser bike û pê ve biçe û bibe hêza çareseriyê. Ev asoyê mirovî jî mezin dike. Yanî mêşkê mirovî piçedî mezin dike. Mirov dibînî ku ji qalibê ew ê derdikeve. Qalibê ku ez kurd im İşte bindest mayne yanî tu fikrê xwe yê mîlliyetçîtî tu qas çiqas li te de hebî jî ew ê te berfirehtir lê tê. Hêza te ya fikrînê berfirehtir lê tê. Tu û yê derveyî xwe jî tu dibînî û tu wan jî bi rehetî, bi dilgermî bikaribî hemêz bikî û wan jî bifikirî, bi wan re bifikirî. Hêza mirovî, mejiyê mirovî wisa fikrekî wisa çêdibe, cihê xwe digire. Hêza serokatî ya rexnegir rastî jî her kêmasî û ku dihat jiyan kirin bi demê de ser rawastiyan û ser nîqaşkirin û kirina hêza çareserî serokatî ew terzekê xebatê û terzekê ku dikijiyanî wê fêrê ew ew tarz jî pir bala bala me kêşa ku di demê de ser pirsgirêkan û bi rê bi rê rexne Serrawastiyan û çareseriyê di demê de ava kirin, bi hev re ava kirin. Serokatî tarzekê wisa dike bi her kesê de re dişêwirê, derdorê xwe re dişêwirê û nîqaş dike û dide û distînê. Nêrîna wî digire û bi hemûyan re dike yek çareseriyekê wisa datine. Ew bi însanî de jî hêz çêdike. Ji min re jî got te çi fêm kir ji vê perwerdê vê sahê? Min jî ew kir. Rastî jî tiştê herî balkêş ku ez jê tesîr bûyî yek jî jê nêzîkbûna serokatî li jin bû. Destgirtina jin Serokatî çawa jin digire û nîqaş dike û bi wan re dişêwire û û fikrekê dirêz dike bera û bi xwe jî behs dikir. Digot me ev gir dest tarîxa mirovahiyê de belkî mînakê vê pir kêm hene nînin heta di vê astê de. Feqet em ê heta kî derê bibin yanî nîqaş dikir süreklî. Ew bo min jî pir bala min kişandibû. Min jî got serokê min min destgirtina pirsgirêka jin di nav civakê de xweş di nav bi giştî pir bala min kêşa. Yanî serokatî jinê digire bilind dike di astek bilind de digire dest û dixwaze bigihîne wê astê wek pêşengî raber dike. Ev pir bala min kêşa û ez pir bi tesîr bûm bi vê evê. Berî ku ez biçim sahê û piştî ez çûy sahê û şûn de bi min de jî guhertinê pir cuda çêbûn yanî pir di astekê ew de çêbûn. En azinde nêrîna min ya jiyanê hat guhertin. Nêrîna min ya ku li beramberî tekoşînê tengasiya ku me dikêşa ew nêrîna teng ya bi îşte piranî bi ser esasê şidet ku pêş bikeve û wisa be em bigihin encamê ew nêrîn hêdî hêdî belav dibûn yanî neman. Pir berfirehtir ku pirsgirêka Kurd bi giştî li gel pirsgirêka mirovahî û li gelên Rojhilata Navîn re bibe yê ku çareser bibe. Aswekî wisa bi me de jî hêdî hêdî cihê xwe girt û ava bû. En azinda nêrînek wisa me girt. Em çiqas di wê rê de dimeşin yan jî difikirin û jiyana xwe ew dikin ew tiştek cuda feqet wek şexs guhertinên her însanekê diçe wê derê de çawa guhertin çêdibe bi me de jî bi hizirîn û fikirînek li ser vê esasî surektî ponijînek çêbû di aliyê me de guhertin çêbû. Heta niha jî em di wê rêbazê ser wê xetê ya ji me tê de em dimeşin û kar bikin. Çû 22 sal serokatiya me li bi şêwekê bi hovane, bêedaletî, bêûjdanî, bêehlaqî tê ragirtin. Di aliyê sîstema kapîtalîst, emperyalîst ve. Rastî ji serokatiya me ditirsin. Ne tenê dewleta Tirk, dinya hemî ji serokatiya me tirsiya. Belkî wan pêşiya Kurdan serokatî dîtin û tehlîl kirin û lew ewqas dinya hemû li êrişî serokatî kirin. Serokatî dîl girtin, kirin. Sicnê ve niha ev ewa berdewam dike yanî ev bê edaletî û bê ûjdanî û bê bê pîvanî li beramberî serokatî di şexsê serokatî de li beramberî gelê Kurd mirovahiyê ev ev bê edaletiye berdewam dike. Bi vê wesîlê ve min şermezar û ne'let dikim vê helwestê. Ditirsin ji serokatiya me. Serokatiya me bû hêza çareserî ji bo pirsgirêkên mirovahî, ji bo pirsgirêkên Rojhilata Navîn, xasî ji bo pirsgirêka Kurd. Di Rojhilata Navîn de bû hêzekê çareserî. Ji vê hêzê dersiyan ê tecrîda ku heta niha berdewam jî dike, serokatî bi pir şertên ku ne ne asayî de pir bêderfetî û pir di şertên tecrîdê de ev fikra mezin kir ku wek wek pirtûkek hediyeyî mirovahiyê kir. Mirovahî niha li gor wê fikrê û gor wê ew ê yêdî qasê fêm dike Pey digere. Pey ketiye adeta niha mirovahî pey fikrê Apo, Rêber Apo ketiye ku bibîne û wê hêzê jê bigire, hêza çareserî ew bike. Em dibînin alimên dinyayê de niha heyî yê fikra Rêber Apo dixwîne, hinek meraq dike dixwîne. Vê pesnê û vê nirxandinê ji bo Rêber Apo, bo fikra Rêber Apo dikin. Ne ew e em dibêjin, êdî rewşenbîr û alim û zanyarê dinyayê vê nirxandinê dikin û dibêjin. Lê xwedî derdikeve. Dibînin karkerên li Îngîlterê Bi milyonan lê xwedî derdikeve. Xelkên dî yên ku tekoşîn dikin ji bo mafên xwe mînak digirin bi xwe wek fikra Rêber Apo esas digirin û ser wê esasî jêsûdî werdigirin. Me got wek rewşenbîr û zanyar û yê dinyayê sûdî jê werdigirin. Ê wek gelê Kurd jî em hemû parçeyên Kurdistanê Ew fikra ku netewiyeta Kurd çêdike bi her her hewldanekî xwe ve Rêber Apo lê xwedî derketinek heye. Lê malesef mirovahî ya niha ku serdest rewşa Rêber Apo xistine tecrîdê de hevdîtin nahê kirin. Ne bi avokatê wî re, ne bi aîla wî re, ne bi heta yên ku derdorê wî de heye pir bi sînordar agahiyek jê jê nîne. Ev me pir diêşîne rastî jî wek kes jî wek gelê Kurd jî. Ji bo rewşa Rêber Apo ku hereketa me pêngavekê Hemleyekê wisa dest pê kir. Ev bû ev tirsa ku dinya jê jê ew dike hindek dî master lê kir. Çunkî dinya dixwaze hereketa Rêber Apo bifetisîne, têk bibe û hereketa pkk sînordar bike û heta asta tesfiyê de ewek bike. Pkk, KCK pêngavekê Ser vî esasî hemleyekê ku dest pê bike ku heta serkeftinê ev hemle beramberî va siyasetê ku yê têkbirinê û çewsandinê û lewazkirinê ev hemle bû mertalek li beramberî. Ve ew ew ê mertalê ew tirsandin ku hêdî hêdî ber û serkeftinê ve bibe. Armancekê vê hemleyê jî ji ew e serokatî azadiya Rêber Apo ye. Azadiya Rêber Apo wê pirsgirêkên ku di heyî û. Azadiya gelên mintiqê û gelê Kurd ê bi xwe re bîne. Vê rastiyê hemû gelê Kurd lazim bibîne. Heta tecrîd li ser Rêber Apo ye, tecrîd li ser gelê Kurd e jî. Çimkî gelê Kurd pêşengî ji bo rewşekê aram, rewşekê çareseriyê bo vê fikrê, bo mirovahiyê pêşengiyek dike. Ev tecrîde berdewam bike, gelê Kurd jî di tecrîdê de ye. Hemû parçeyên Kurdistanê tecrîdê de ne. Çareserî pêş nakevin. Hindî rewşa Rêber Apo di di zîndanê de wisa bi, zîndanê de bi azad nebe, hîç parçeyekê Kurdistanê de çareserî pêş nakeve. Xasî ji Bakurê Kurdistanê eger Rêber Apo, ev fikra Rêber Apo ser pêşengî neke û çareseriyekê nehê ne li Başûrê Kurdistanê de hewldanên niha ku tên kirin dijayetiyekê vê hereketê tê kirin xwe dixapînin çi çareserî li Başûrê Kurdistanê de jî ji bo Kurdan pêş nakeve nabin çareserî. Ji bo wê gelê Kurd lazim hêj pêtir Di hemû parçeyên Kurdistanê de çawa bo Kobanê, bo wextê serokatî hatî girtin, xwedî derketinek bi astekê netewî de çêbû. Gelê Kurd lazim e hemû parçeyên Kurdistanê wisa xwedî derketinekê hêj berfirehtir, hêj mastir ji bo Rêber Apo çêbibe, ji bo xwe çêbibe. Ji bo xwedîderketina Rêber Apo, ji bo azadiya wî hewldan, çalakî di her şêweyê dengê xwe derxistin, xwedîderketina her şexsekê li xwe ye, li pirsgirêk çareseriya pirsgirêka xwe ye, li gelê Kurd e û Rêber Apo ye jî dolayısıyla. Yanî bi giştî Rêber Apo û gelê Kurd yek in êdî. Ji bo wê gelê Kurd bi vê hişmendiyê, bi vê zanabûnê, bi vê hewldanê ve nêzîk bibe û pêtir çalakiyê xwe meztir lê bike, berfirehtir bike di hemû parçeyê Kurdistanê de. Dijmin, hemû dijminên gelê Kurd di qîranan de ne ew em hemû dibînin. Dewleta Tirk li qîranê de ye. Erê rolekî wî yê yê li ber hefsê wek nobetçiyekê heye. Feqet di Ewropa jî giştî eger gelê Kurd bi Konseya Ewropayê û evên berpirsyar li girtina Rêber Apo de pêtir bikaribin zextekê li ser çêbikin, qasê em bikaribin lê xwedî derkevin. Vê hêzê mezin bikin, biderkevin kolanan bi her şêweyî çalakiyên cûr be cûr yên demokratîk pêk bînin, ew ê em ê ewqas zûtir Rêber Apo azad bikin. Ji bo wê wek şexsî vê nêrînê vê ew ê tînim ziman. û bangawaziyekê li ser vê esasî ji bo gelê Kurd, dostên gelê Kurd, hêzên hêzên demokratîk yê mirovhez bi hemû şêweyî hêza piştgiriya Rêber Apo mastir lê bikin û û xwedî derketinekê hêz hêj mastir ê me û Rêber Apoyê azad bike ê me û gelên bindest û gelê Kurd jî ber û serkeftinekê ve bibe.